Li Gundewarê Şamê firokên rejîmê navçeyên Ghouta Başûr bi hejmarek êrişên asîmanî topbaran kirin. Jê derên meydanî dane diyarkirin. Got firokên rejîmê bajarokê Zibdîn bi 15 êrişên asîmanî topbarandin û bexçeyên bela bi 3 êrişên asîmanî armanc kirin. Di heman demê de firokên rejîmê bajarokê Es-Sefîr bi 4 êrişên asîmanî topbaran kirin û hate zanîn got 5 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Li Gundewarê derayê firokên rejîmê bajarokê Ibtah bi 13 êrişên asîmanî topbaran kirin û li gorî jê derên meydanî got hejmarek sivîl birîndar ketin û gelek ziyan gihandin malên welatiyan. Li Helebê artêşa azad di avahiyên rejîmê li taxa Salaheddîn bi mûşekan armanc kirin. Her wiha pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li taxên Ramûsê, Kermilcebel û Silêman el Helebî derketin holê û hate diyarkirin got kuştî û birîndar ji her du aliyan veketin. Hevdem pevçûnên tund di navbera artêşa azad û rêxistina Daişê de qewimîn. Li Gundewarê dêre zor jê derên meydanî dane zanîn got rêxistina Daişê rêbendên yê li derdora beleferxaneya Dêrê ya leşkerî kontrol kirin û li gorî jê deran got hêzên rejîmê xwe ji wan rêbendan vekişandin û derbasî beleferxaneyê bûn. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera her du aliyan de qewimîn û rêxistina Daişê xalên rejîmê bi mûşekan topbaran kirin.